Li ser mijara civîna Îtîlafê û damezrandina hikûmeta Sûriya demkî ez ê berê xwe bidim mêvanê xwe birêz Îmad Berho endamê Desteya Giştî ya Hevpeymaniya Niştîmanî ya Hêzên Şoreş û Opozisyona Sûriyê. Dem baş birêz Îmad. Di çarçoveya du rojan de civîna we hûn weko Îtîlaf, mijar û babetên ku hatine gengeşekirin çi bûn? Destpêkê silav û rêz ji bo we ji bo temaşevanê Arkê. Taban ev du rojê me li Koalîsyona Niştimaniya Sûrî, Îtîlafa Sûrî em di civata giştî de ne a îtîlafê de. Bi rastî gelek tiştên giring tê de behs bûn yek jê yanî ragihandina hikûmeta demkî a opozisyona Sûrî û ji heft wezîra pêk hat yek ji wan wezîra wezîr bû ji Efrînê Li Wezareta a Îdara Mehellî a li Xedemata Silametiyê ji xeynî hikûmetê gelek melefat û giring hebûn. Yek jê meselan taliya meselan ejna destûrî li Çiçilê hat wede siyasî wede ê meydanî li Idlibê îtîfaqa a Amerîkî a Tirkî li ji bo Şerq-el Furat dibêjin. Gelek tiştên giring hebûn li civatê de yanî gengeşe bû di du roja de hîna jî heta Mijara Rojhilata Çemê Feratê birêz Îmad çawa hate behskirin? Weke koalîsyonê yanî li ber vê nuqteyê gelekî sekinîn û weke koalîsyon jî pêşgiriya ev îtîfaqiya Emrîkî-Tirkî dikin. Bes hîna gelek tişt wek ji xelkê jî nexuyayê, li cem koalîsyonê jî nexuyayê, gelek niqat me hene, yanî bes yek du ê xwediyê îtîfaqiyê tê zanîn, xenî tiştê hate ragihandin yanî taban merhela yekem îtîfaqiyê dest pê dike. Birêz Emad, diyar e dengê te baş nayê min, lê ez ê pirsa xwe derbarê Efrînê yanî binpêkirin li wê derê, gelo mijara Efrînê hate di civînê de hate behskirin? Belê, yanî yek ji ji giringiya ragihandina hikûmeta demkî a opozisyona Sûrî ew û yek wezîr jî ji Efrînê hatî dayîn wezaretek yanî wê li hundirê Efrînê li wezareta a kesekî Kurd îstîlam kiriye. Taban û îdara mehellî tiştekî Yanî taybetê bi nav bajara, bi nav xedemata ji bo xedematê xelkê, meşakilê xelkê di mualece bike. Hêdî hêdî ge ew pêşkirinê bi çê dibin, ew tecawizatê ge li hemberî Efrînê çê dibe, ge kêm dibe û ge bige merhelatê ge nemîne, ge xizmetguzarî li hemberî Efrînê xelkê xwe dikaribin vegerin dîsa Efrînê û vegerin ser malê xwe. Baş e birêz Emer yanî wezîrên ku hatine destnîşankirin wê di nava xaka Sûriyê de karê xwe bikin yan wê li Tirkiyê bin? Na belê tekîd yanî tekîd bû ser vê nuqtê. Nu ev hikûmeta hat ragihandin hikûmetek wê dakeve li hundirê menatiqê ê ji destê muarebê de ye li hundirê Idlibê li hundirê mentiqa Dir'a el Furat û mentiqa Efrînê de ew mentiqê ne destê rejîmê de ne. Wê hikûmeta demkî tê de kar bike û wê wek dijin bi bergehê xwe ê fermî çêkin karê xwe nî meydanî li nav xelkê bikin. Êva şertê esasî bû ku kesekî xwe hilbijêre ji bo posta wezîr divê hesabê xwe bike dakeve hundir yanî bêtir wê vê fetrê terkîz bibe yanî xaseten wezareta a bergirî a dîfa û wezareta a daxiliyê. Ji bo wedayê ê emnî, wedayê ev tecawizat têk çê dibin, karibin zabit bikin, karibin kêm bikin, xas li mentiqa Efrîn. Baş e. Hikûmeta Sûriye demkî wê çawa karibe xizmeta derbider û penaberên ku Sûriyeyê bi taybet yên ku li ji Idlibê û Xanşîxûnê derbider bûne wê çawa karibin xizmeta wan bikin, wê çi ji wan re pêşkêş bikin? Taban di dimê vê fetra çû de yanî koalîsyona Sûrî lejna rîasê a îtîlafê bi Tirkan rûniştin û lejnak Tirkî Sûrî yanî weke îtîlaf. Lijnak muşterek çêkirin ji bo bêtir ev meşakilê penaberê min î taybet ê li Tirkî rûdiyên. Zêdî teqrîben 4 milyon heta 5 milyon penaberê Sûrî li Tirkî ne. Gelek astengî fetra talî de ji bo wan çêdibûn. Ev lejna muşterek çêkirine û bi wezîrê xarica Tirkî re û bi wezîrê daxiliyê rûniştine û ev lejna muşterek cêgirê wezîrê daxiliya Tirkî bi wan re yê kesên postên wan ê bilind in di wezara daxiliyê de. Ji bo van meşakilê ê penaberê min ê Sûrî li hundirê Tirkiyê de dê dikaribin bigên helekê jêr bikin. Baş e birêz Îmad, pirsa min ya dawiyê ew e derbarê rêjeya jinan yanî bi tenê Huda El Ebsî weke wekû jin hate destnîşankirin. Hûn nabînin ku rêjeya jinan di wê kabîneya nû de kêm e? Bi xwedê wek heft wezîr destnîşan bûn yanî yek jin hebe nisbak ne ne kêm e. Belê. Bes ev ê dihatin yanî muwafeqe ser wan yanî di do di cara ewilî de muwafeqe ser wan nebûn di duwê de terh bûn ê wezareta tenduristî bû û wezareta perwerde û telîm li alî wek dibêjin. Ev di do ê ewilî de destnîşan bûn, nehatin muwafeqe li ser wan, di duwê de hatin, dîsa yek jin bû yek zilam bû dibêjin. Baş. Li gor rêjê baş yanî ne xerab e. Yani wexta wezîrek ji nav heft wezîra bû baş e. Gelek spas Birêz Îmad Berho endamê Desteya Giştî ya Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê gelek spas ji bo beşdarbûna te.